Berî her tiştî em dixwazin meseleya Kurdan çareser bibe. Weke hûn dizanin ev daxwaza me di raporta Kêşeya Kurd ya CHP'ê ya 1989 de jî hatiye nivîsandin. Ev tiştên ku îro têne gotûbêjkirin me di sala 1989 de gotine. Em di vî warî de cidî ne. Serokê me yê Giştî Kiliçdaroglu her ji destpêkê ve dibêje ku cihê çareseriyê parlamento ye. Divê çareseriya pirsa Kurdan li parlamentoyê bi zelalî û eşkere bi partiyan re were gotûbêjkirin. Rewşa ku niha çêbûye serokê me yê giştî piştrast dike. Niha pêvajo li ser maseya kê maye ne diyar e. Beriya her hilbijartinê nîqaş û gotûbêj di bin navê pêvajoya çareseriyê de têne destpêkirin lê tu encamek li ber dest tune ye. Li gora dîtina min û li gorî rapirsiyan jî HDP benda 10% derbas dike. Ji xwe dema em bibin desthilat em bend mendan nahêlin. Her cureyê bendan em ê rakin. Em dixwazin HDP bendê derbas bike. Yek ji pêwîstiya demokrasiyê ew e ku HDP jî di bin banê parlamentoyê de cî bigire. 100% em dixwazin HDP jî li parlamentoyê cihê xwe bigire. Wê ev yek ji bo demokrasiyê pir sûdmend be. Wekî namzet di warê bikaranîna kirmanckî û kurmancî de rehet û serbest in. Di vî warî de tu tirsek me tune. Ji xwe hevjînê min jî pir baş bi kirmanckî dizane û bi kar tîne û xelkê navçeya Pilûrê ye. Hevjînê min pir baş bi tirkî jî dizane. Dirûşma me ew e ku em xwedî li ziman û baweriya xwe derkevin. Ji xwe di beyannameya hilbijartinê de me gotiye ku em perwerdeya bi zimanê zikmakî dixwazin. Partiya me di temenê komarê de ye. Ji ber vê jî di warê perwerdeya zimanê zikmakî de biryarên me ji aliyê navenda me ve têne destnîşankirin.